Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hemd û sena ji xwediyê erdê ji xwediyê ezmana, ji xwediyê vê avê, ji xwediyê vê dunyê, ji xwediyê alemê Rebbil Alemin Subhanehu ve Teala re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, fexrê kaînat Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re. We teva bi selama Xweda Ezze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê zêde qedirgiran di vê sohbetê de em dikê wanî dest bi sohbeta xwe bikin. Di vî zemanî axir zeman de di nav va guna de ku çito li ser behrê av kopikê didê kopik li ser behrê pir rese di vî zemanî em têda de jî gune wiqasî li ser rûyê erdê pir bûne. Di vî zemanî guna de Meri bi teve va gunana kanê nola sehabiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi wê yoxsa nikane nola sehabiyê Pêxember aleyhi salatu ve selam bi wê. Viqasa gune hey em di axir zeman de ne, em ji hindir malê xwe derdikevin, gavê radinin, em çavê xwe vedikin, çavî me li guna dikevê. Li her derê gune nolê dilopê baranê, nola zîpikê, Li ser serê me de dibarin. Em bi ewladê xwe ve dinêrin, ewladê me ji nav destê me dişemitine, ewladê me bûne ewladê gunehkar e. Car cara em di hundir malê xwe de bi pîrê xwe ve dinêrin, pîrê me yek hereketa dike, em berê xwe dinêkê, em dibêjin ferqa pîrê me û ferqa pîra Hezretî Nûh eleyhîsselam, ferqa pîra Lût eleyhîsselam tune. Yanî viqasa kêmayî qusûrê mezin di heyatê me de hene, viqasa gune di heyatê me de hene. Bi teve va gunana jî em kanin di riya Xweda Ezze ve Celle de bimeşin ya jî em nikanin di riya Xwedê de bimeşin. Bi teve va gunana giya di vê zemanî de, di vê dewrê de em kanin nola sehabiyê Pêxember aleyhî selatu we selam biwin ya jî em nikanin nola sehabiya biwin. Wellehî em kanin nola sehabiya biwin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wexta ku dikê wefat bikê, beriya ku ruhê xwe teslîme Xweda Ezze we Celle kê, ji misilmana re xutbekê dixwînê. Navê wê xutbê xutba xatirxwestinê ye. Di wê xutbê de pir şîretê mezin, nesîhetê mezin li nefsê xwe û li nefsê misilmana dikê. Paşê Resûlê Ekrem ji wa sehabiyê kîram re dibêje ku li hember Pêxember aleyhî selam sehabî hene ama li hember rûyê wan ji nefsê wan re dibêje li ser nefsê wan re heya roja qametê ku çiqasa mumîn dike we ne ser rûyê erdê ye ji nefsê wan mumînana teva re Pêxember sallallahu aleyhî we sellem wanî xîtab dike dibêje ku gelê sehabiyan û gelê misilmana ya eyyuhellezîne amenû ey ew kesê îman kirinî Terektu fîkum emreyn, min ji we re du emanet berdan, du emanet berdan. Len tedillu ve ma temessektum, heger win xwe bi va her du emanetê qedîme muqeddese pîroz bîgirin, len tedillu ve ma temessektum, win riyê xwe şaş nakin, win nakevine dalaletê, yanî win e nêzîke min bi win, ku win xwe bi va her du emanetana bîgirin, Win jî ye nola sehabiyê min bi win e. Ku win bi xwe va her di emanetana bîrin, win ji riyê îstîqametê, ji riyê sirat el musteqîmê win der nakevin. Em pirsikin e, ya Resûlê Xweda, ey dermanê derda, ev her du emanetê te ji sehabiyê xwe re gotinî, li ser şexsê wa sehabiyana re te ji nefsê me re gotinî, Ew her du emanetê qedîme pîroz çi ne ya Resûlallah? Pêxember sallallahu aleyhî we sellem wisa dibêje, Ew her du emanetana, bîhîma, ew her du kana, Kîtabîllah, Kîtaba Xweda Ezze we Celle, Kîtaba Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala, Qur'ana pîroz e, we sunnetîhî û sunneta min e, hedîsa min e, heyata min e, riya min e. Gon xwe bi va her du emanetana bîrin, win di kîjan dewrê de dijîn bira win bijîn, win di kîjan dewrê de yaşemîş diwin bira win yaşemîş biwin. Wine bi çavê xwe min newinin, wine bi guhiyê xwe guhi li dengê min newinin, wine bi min re eynî zemanî de mekanî de nejîn yaşemîş newin, ama win jî ye nola sehabiyê min biwine. Win jî ye sehabî wine, wine sehabiyê wî zemanî wine. Wine sehabiyê wê dewrê wine. Heger hûn xwe bi va her du emanetana bîrin, ferqa we û ferqa sehabiyan namînê. Yanî ku em jî xwe bi wa her du emanetana bîrin, Kîtaba Xweda Ezze we Celle Qur'ana pîroz deynine ser serê xwe, ser çavê xwe, bi hukm û ehkamê wê kîtaba qedîm ku em emel bikin se û sunneta Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ku em xwe pê bîrin, Bi wê sunnetê em yaşemîş bûn, di riyê wê sunnetê de em bimeşin. Em newêjin, Quran tenê bes e me, xêncey Quranê tiştek bi me nelazim e. Heyatê pêxember, ê wele di heyatê pêxember de jî kêmayî hene. Haşa! Em vê gotinê nekin. Hedîsê pêxember, ê wele hedîse şüphelin e. Ayetê Xwedê bes e me ne. Em vê gotinê nekin. Heyatê pêxember, gotinê pêxember, hedîsê pêxember ser serê me yê ser çavê me yê, yekî Quran û hedîsê ji hevdi bixînê. Ferqê têkê navbera Quran û sunnetê se em ê ji wî dûr bikevin. Ku em va gotinana bikin, Quran û sunnetê tev têkine heyata xwe di vê dewrê de. Li bajarê Urfayê, li bajarê Şirnaqê, li bajarê Îstanbulê, li bajarê Berlînê, li her çar aliyê dinê, dinya tev erdê Rebbil Alemîn Ezze ve Celle û Xweda Ezze ve Celle ev erda tev ji me re kiriye mescîd e, mizgeft e, camî ye, tu li kê dera erdê yaşemîş tu wî yaşemîş biwe, tiye li wî erdî nola sehabiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem biwîye. Ama tu dikê xwe bibenê Quranê, Xwe bi benê sunnetê bigiriye. Çend roja berê meslektaşekî min, xoce efendiyek, melak, seyîdak derket li ser sosyal medyê du kelîme gotin. Li goreyî Quranê, li goreyî sunnetê şorê kir. Li goreyî Quranê, li goreyî sunnetê yek kelîme gotin xoce efendi. Xelîl Qonaqçi xoce efendi, Xwedê jê razî wê. Mêrkurekî mêra û gotina Xwedê û gotina pêxemberê Xwedê got. Got, Ew tiştê li çarşiyê, li sûkê, li ser bedenê jina em diwûnin, di hindir malê xwe de li ser bedenê jinê xwe em nawûnin. Va gotina kir, ji boyî vê gotinê rawûn ew Xoce Efendiya lînc kirin. Heqaretê mezin li wî Xoce Efendî kirin. Çi qasî heqaret li şexsî te tê kirin bira werê kirin. Gote gotinê Quranê û sunnetê go, elbette hineke derziyê bi te rakin, hineke celbê bavêne te. Çunku tu haşa ji Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne çêtir î. Gotinê te ji gotinê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne qîmettir in. Pêxember aleyhî selatu ve selam jî li bajarê Mekkê gotinê Xwedê gotin ji wa însanê ji wehyê bê xeber Wana jî rew û celb avêtine Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Madem em rêwî riya Hezretî Muhammed in, madem em dikê di riyê Pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem de bimeşin, em ê gotinê Quranê û gotinê wî Pêxemberî di her dewrê de, li her mekanê, li her zemanî, em ê wûnne ser zimanî xwe û ew tiştê me hanînî ser zimanî xwe, em ê derbasa heyata xwe kirin bidine înşellah. Heger ku em kaniwin gotinê Xwedê û pêxemberê Xwedê bêjin, ew gotinê me gotî em pê emel bikin, di vê dewrê de jî em ê nola sehabiyê pêxember sallallahu aleyhi we sellem bin û înşellah li meydana mehşerê li erdê Eresatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we selleme gazî me kê, bane me kê, navî me hildê, destê me bîgrê, eniyê me maç kê, ê bêjê ku va birayê min e. Ya Rabbî tu me ji Hezretî Muhammed ra bikî bira. Ya Rabbî tu me sehabiyê vê dewrê kî, bi vê hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ez vê sohbetê xelas bikim. Resûlê Ekrem dibêje, Ew ê nêzîke min ne ê ji xûnê min in. Ew ê nêzîke min ê di riyê min de dimeşinî ye, ê sunnetê min xudanlixiyê dikinî ye. Ya Rabbî heya nefesa dawiyê tu me riya dermanê derida Sultanê Gula Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem da me şandin bidî înşellah. Selama Xwedê li ser we bê, selama Xwedê li ser wî Xoce Efendî Xelîl Qonaxçi bê, selama Xwedê li ser Pêxemberê Xwedê bê. Bimînin xêr û xweşiyê de, emanete Rebbê alemê win. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.